Nîvê qonaxê yê xwendinê derbas bû, dest bi nîvê qonaxa duyemîn hatiye kirin li dibistana, bi vê yekê bawername êdî têne belavkirin. Ji bo vê mesela han em zêdetir nas bikin, em ê berê xwe bidin cem nûçegana xwe Cûdî Elî li bajarê Qamişlo li gel me hazir e. Cûdî dema te xweş be. Ji xwe me weke tê zanîn li herêmê me êdî yê Cizîrê gelek dibistan hene li dewsa xwendekaran malbatên koçberan lê hatine bicihkirin. Îro bawername têne belavkirin. Ev yekaya çawa wisa em dikarin bînin ber hev? Çend medrese girtî manin ji ber koçberan, îro ro bawername li aliyên din têne belavkirin. Xwendekar henin ji xwendina xwe bê par mane gelo ev ê ku dibistanê wa koçber tê de ne çawa xwendina xwe berdewam dikin û hinekê ji me re behsa belavkirina bawernameyan jî dikarîbe bike. Belê Aras dema te û hemû temaşevanan xweş be. Ji xwe ke her kes zane werza yekemîn ji dibistanan ji xwe bi dawî bûbû. Diviya bû ku werza yanî duyemîn zûtirîn dem de dest pê bikira lê weke te jî got ji ber rewşa koçberan wan hinekî dereng man careke din ev dibistan werin vekirin. Îro piştî demekî dirêj niha bawernameyên xwendekaran tê belavkirin bi taybet hevalê me jî dîmen û neser Hemû xwendekar bi cil û bergên xwe yên kurdî niha hatine da ku bawernameyên xwe werbigirin. Der li Qamiş ji Qamişlo niha bi giştî heta yanî Hesekê jî giştî 36 hezar bawername niha têne belavkirin li hemû dibistanan niha amadekarî tê kirin. Ew dibistan xwendekarên ku bawernameyên xwe îro werbigirin jî yên seretayî û amadehî û yên beşa navîn in. Ji xwe niha em li vê derê bûn beriya ku dest bi belavkirina bawernameyan jî bikira. Van xwendekaran ku bi cil û bergên xwe yên kurdî bi sirûda Iraqî bi dengê xwe bi deqeyeke rêzgirtinê sekinîn û sirûda Iraqî bi gotin niha jî xwe amade dikin bawernameyên xwe bigirin. Dixwazim ji me vir jî ji we re bidim nîşandan. Mamosteyên ev bawername ji bo xwendekaran amade kirine û diyariyên wan jî amade kirine. Bi vî awayî pêşwaziya xwendekarên ku bawernameyên xwe bikin werdigirin. Li vir hem desteya fêrkirinê û perwerdeyê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê hem jî desteya rêveberiyên dibistanan hazir in. Niha li vê derê hemû hazir in bawernameyên xwendekaran bela dikin. Ez dest pê ke hem cem xwendekaran li vê derê xwendekarek me re hazir e. Tu çawa yî? Wela tu sax bî. Te hîn bawername xwe negirtiye? Na. Hê wela. Çendanî? Ê heşta. Texmîn dike çawa ye bawernameya xwe tu werbigirî tu pileyên xwe bînî tu çiqasî kêfxweş î? Wellahî ez gelkî kêfxweş im û înşallah ez qenc bînim. Û herî zêde ji ber çi ye? Ji ber ev cewab Xwedê gelkî xweş e û medrese jî gelekî me biryayê kiribû û gelekî medrese jî xweş e. Me birya ensiyata kiribû. Mamosteyên xwe bi zimanê kurdî we dixwend? Erê me bi zimanê kurdî dixwend. Çi dibêjî? Serkeftin ji me hemî ya re be. Refa çendanî? Refa heştan. Heştanî. Hîn bawername xwe negirt? Na. Çiqas jî heyecanî, çiqas kêfxweşî tê bawername xwe? Bi rastî şûre gelkî kêfxweş im. Înşallah serkeftin be. Tê bi ser keviya? Înşallah. Ji xwe bawer î? Kem werin cem te çawa yî? Baş. Îro hûn bawernameyên xwe werdigirin piştî demekê dirêj. Niha tu li bendeyê bawernameya xwe werbigirî. Çiqasî kêfxweş î îro ji bo vê rojê? Gelkî kêfxweş im ji bo dibistana me û kêfa me tê. Em gelkî kêfxweş in ji bo em celayê xwe bistînin û me mamosteyê xwe dibînin gelkî kêfxweş dibin. Em werin cem te jî. Xwe çendanî? Ez sefê heft. Heftanî. Te çima xwe cil û bergên xwe yê kurdî xwe kî werî bawernameyê xwe? Lana zimanê me yê kurdî ye û ev zima çek cilê me yê kurdî ye. Tu ji çek dibêjî? Hê? Çi dibêjî te? Tişkî nabêjim ez çi bêjim? Îro bawernameyên xwe werbigirin. İnşallah naçim inşallah. Gelek spas. Belê a rast ji xwe niha li vir jî me got mamoste hem ji desteya perwerdê hene hem jî ji rêveberên dibistanan hene li vê derê hazir in da ku bawernameyên wan li wan belav bikin ji xwe niha dest pê kirine niha jî me re mamoste Azad ku bi xwe jî yek ji rêveberên dibistanan û desteya perwerdê bi me re hazir e keremka mamoste destpêkê ev roj li we û xwendekara pîroz be. Ji xwe em jî îro wek Rêveberiya Dibistanê ya bajarê Qamişlo me dest bawername li werzê yekê me belav kiriye îro. Ji xwe wek vê rojê em li hemû xwendekarê xwe, li mamosteyê xwe, li malbatê wan pîroz dikin. Û destpêkê de ji xwe em wek vê rojê em li malbatê şehîda bi rastî em pîroz dikin. Ji ber bi rastî îro em gelkî kêfxweş in dema em dibînin ku zarokê me, xwendekarê me karnamayê xwe bi zimanê xwe digirin. Bi rastî ev keda werzekî ya ya xwendekara jî û ya mamoste ku ev ked hata derxistin û encamê wênekê ku weke îro me dîtî gelkî em kêfxweş in dema em dibînin ku xwendekarê me ew encama werzekî ya sê heyva wek îro de hata xuyakirin. Bi giştî li ser asta Cizîrê 36 hezar bawername li xwendekaran têye belavkirin. Ev demên dawî jî hinekî ji ber rewşa koçberan û êrîşên niha dibistan hatin girtin. Ha rewşa dibistanan çawa ye? Ji xwe em bêjin wek ser asta bajarê Qamişlo gundê wênekê 36 hezar xwendekar tenê ama ser asta Cezîrê hejmara xwendekara em bêjin zêdeyî wilo ye. Ji xwe piştî dibistan hatine girtin ji bo koçberên malbatên koçber ku ketine dibistana. Niha me dest pê kiriye bi rastî wek xeta gunda vekiriye bi rastî xwendekar dersê xwe tê de dibînin. Wek bajar bi xwe jî me hin dibistan me vekirina bi rastî ji ber malbatê me koçber bi xêr û silamet vegerine cihê xwe û demê pêş de jî hemû dibistan ku werine vekirin û xwendekarê me hemû vegerine dibistanê xwe û xwendina xwe bibînin. Me dîmenekî gelek xweş li vir dî. Bawernameyên wan hatine xemlandin. We pêşwaziyeke çawa ji bo vê rojê kir? Xwendekar ji vê çiqas kêfxweş in? Bi rastî me pêşwazî û hezirkirina me heftîke jê re heye bi rastî ji bo keda va xwendekara, keda va mamoste û gelkî em kêfxweş bûn. Bi rastî me dîmenek weke gotî me dît ku zarok gelkî weke vê rojê kêfxweş bûn dema ku bawernameyê xwe bi destê xwe girtin. Dawî ji te bikim niha asta wan çawa ye? Niha we ev bawernameyên wan amade kirine bi giştî asta van xwendevanan di Cizîrê de çawa ye? Bi rastî asta xwendekara ji xwe ser asta Qamişlo ez karim bêjim. Rêjeya serkeftinê 84 sedî ya werzê yekê hate diyarkirin. Asta wan gelkî baş bû ji ber xwendekar dewamê xwe qut nebû û dewamê wan yekê nehate qutkirin. Asta wan gelkî baş bû û dîsa vê rojê em wa pîroz dikin û li mamosteyê xwe pîroz dikin û li gelê xwe em pîroz dikin. Bi boneya vê rojê wek mamoste ji bo zimanê Kurdî fermî di destûra Sûriyê de cih bigire têkoşînekê çawa ji bo vê? Ji xwe em jî wek mamoste, wek xwendekar hemû daxwazê me ku zimanê me werê îtîrafkirin, werê resmî destûra Sûrî de. Ji ber zarok her zarok ku bi zimanê xwe bixwênê û binivîsênê. Gelek spas ji bo te. Spas sax bê saeta we xweş. Belê Aras ez wek agahiyekê rast bikim ev hejmara ku me gotiye derdora 36 hezar xwendekar ango bawernameyên ku li xwendekaran were belavkirin tenê li ser asta Qamişlo û gundewar û navçeyên wê ye lê li ser asta Cizîrê ev hejmar zêdetir e. Niha hevalê me helwest jî dîmen bibe ser bi gotineke ziman zimanê me nasnameya me ye û ku li vir hatiye xemlandin û bawernameyên xwendekaran niha li vê derê dest pê kirine û li wana têye belavkirin. Bi vî awayî em dikarin vê rojê ji we û ji temaşevanan re û bi va xwendekaran re çawa derbas dibe em ji we û temaşevanan re bidin nîşandan. Niha jî bawernameyên wan li wan têne belavkirin û bi vî awayî xwendekar kêfxweşiya xwe tînin ziman û mamoste jî wê daxwazê dikin ku ew zimanê Kurdî çawa ku têkoşînekê ji bo wê hate kirin ku 14 15 salên şoreşê ev şoreş bû şoreşa ziman bibe fermî di destûra Sûriyê de zimanekî fermî niha bi vî awayî ev xwendekar bawernameyên xwe werdigirin. Cudî heger zehmet nebe ji ber ku dema me jî maye em dikarin vê yekê bi te re parve bikin. Cudî heger tu dengê min dibihîze hin zarokan cilin cil û bergê Kurdî li xwe kirine ji ber ku îro roja cil û bergê Kurdî ye jî em dixwazin di vê derbarê de çawa ziman û nasname her wiha cil û bergê Kurdî jî nasnameya çanda Kurdî ye gelekî giring e di vê qonaxa hesas de ku xwedî li çanda xwe derkevin. Tenê nerîna du xwendekara ji me re bîne ser ekranê di derbarê cil û bergê Kurdî de. Belê a rast e ji xwe te jî got ez jî bi bîr bixim ji xwe doh dehê adarê bû roja giştî ya netewî ji bo cil û bergên Kurdî bûn. Her kes vê rojê bi riya xwe pîroz kir çawa ku wêneyên wan bi cil û bergên Kurdî hene belav kirin. Hin kes jî hene di vê rojê de çalakiyên taybet li dar dixin û cil û bergên Kurdî li xwe dikin. Îro jî dîsa xwendekara him bi vê boneya him jî bi boneya wergirtina bawernameyên cilên Kurdî xwe kirine. Tenha cilê Kurdî xwe kirine. Tu çiqas ji cilê Kurdî hez dikî? Ez gelekî hijê dikimê. Gelekî ez hijê dikimê. Me kes Tu li kur û kur cilê Kurdî li xwe dikî? Dema tu darî kur tu li xwe dikî? Ez çim dawetke çim çi derê ez heflek bê çi bê çekê kurdî li xwe dikim. Çiqas cilê kurdî hez Gelekî hez ji gulê cilê kurdî dikim û çim çina ku dê minasebekê em cilê kurdî li xwe dikin xweşiktir in ji hemû tiştî. Ez werim vê derê jî a rast vir jî hin xwendekaran cilên kurdî li xwe kirine. Ez werim cem te tu çawa yî? Cilên kurdî xwe kirine. Çiqas ji cilê kurdî hez dikî? Çiqas em ser biaxivin yanî cilê kurdî yanî Dil kur û kur xwe dikî dema tu darî kur dil xwe dikî. Yani mirov demê çekê xwe yê kurdî li xwe dike yani kesek li hember wî wê zanê ev kurd e. Yani bi bingehekê ji wan re çê dikin ev kes kurd e û ser vê çekê xwe kurdî ne. Kurd cilên xwe tê naskirin. Niha duh dehê Adarê bû, roja cil û bergên kurdî bûn, her kes zanin. Hûn vê rojê çawa pîroz dikin? Ji bo cil û bergên kurdî biparêzin çanda xwe, hûn ê çi bikin? Em cilê cil û bergê kurdî gelekî pîroz dikin li eno em bi zimanê xwe bi zimanê dayikê diaxivin û ev cilê kurdî yanî ji li me xuya dike ino em yanî em kesekî kurdî ne û bingeha me mezin e. Tu çi dibêjî cilên kurdî hez dikî, tu li kê derê li xwe dikî? Cilê kurdî cil û bergê me yê kevin in û em kurd li xwe dikin û em ti carî cilê xwe kurdî ji bîr nakin. Zanî doh çi bû? Doh dîrok çi roj bû? Erê Efrînî vegerîne malê xwe û esîr berdan û hêviya me hemî esîra berdin. Û doh dehê Adarê bû. Dehê Adarê roja çi ye? Cilê cil û bergên kurdî bû. Cil û bergên kurdî ye. Li we pîroz be. Sax be. Berê Aras yanî ev jî xwendekarên dibistanan in ku roja cil û bergên kurdî pîroz dikin û bi vî awayî dibêjin çawa ku em zimanê xwe diparêzin em ê çanda xwe jî biparêzin ji ber çand û ziman tu carî ji hev nayê qutkirin weke ku welnerîna xwendekarê jî guhdar kir ku ew dema ku va cil û bergên kurdî xwe dikin pê tên naskirin ku kurd in û heta niha çawa ev çand û folklora xwe parastine. Bi vî awayî hem ev mijar hem jî mijara belavkirina bawernameyan me dikarib ji bo temaşevanan re rakîne. Spas nûçegana me Cûde Elî ji bona ke van agahiyan her wiha parvekirina vên vê mijara balkêş û xweş ji bo te û ji bo xwendekaran serkeftinê dixwazin. Gelek spas.